تورا سوریه مافê mirovan ragihandê gojdestpêka şoreşa Sûriyeyê goj a dara sala 2011 ve dest pê kiriye û heta demê amadekirina vê raportê bi kêmanî 2157 welatiyên Sûriyê di deryaya Spî de xeniqîne diriya koçberiya neyasayî bo Ewropa. Tora Sûriye mafê mirovan di raportekê de got doh roja şemiyê bilavkiriye amaje pêda got hejmara penaberên Sûriyê ji hejmara penaberên Filistîn zêdetir bûye û diyar kir got hejmara wan heta destpêka sala 2015 ve gihiştiye 5,2 milyon penaber û hîn evkaniya penaberiyê berdewam e di rijandinê de tevî got hemû rûdawên xeniqandinê yên dîlgiran li penaxwazên Sûriyê berdewamin di penaxwaziya neyasayî de. Tora Sûriye mafê mirovan gorêxistineke mirovî ye serbixwe ye û paytexta Brîtanya Londonê wekû navendekê ji xwe re biriye. Di raporta xwe de amaje boyekê jî dike got piştî penaxwazên Sûriyê digihin binecî astengiyên zehme ji nû ve dest pê dike. Bi taybet di warê fêrbûna ziman de bi gotina raportê hejmara zarokên penaber yên got ev e nêzîkî salekê ye tu cureke ji curên xwendinê wernegirtine li welatên xerîbiyê digihe 1,3 milyon zarok. Heman toya navborî ew yek jî bi bîr xist got tevî astengiyên xwendinê rastî astengiyên din jî dibin mîna kêmbûna xwarinê û wergirtina pîdawîstên pizîşkî. Bi taybet ew penaberên got komisyona bilind yan tewên yekgirtî de hatine tomarkirin ji ber got nikarin derbasî nexweşxaneyan bibin bi sedema kiriya giran ya çareseriyê. Raportê her wiha amaje boyekê jî kir got ji bilî wan astengiyên borî astengiyên herî zehmet û metirsîdar ewin got penaberên li Sûriyê li wan welatên got penaber wergirtine rastî gefa alîgirên rejîma Esed tên bi taybet li welatên Erebî mîna welatê Lubnan her wiha welatê Misrê. Ew jî piştî guhertina desthilatdara wî welatî got rastî hilmeteke mîdyayê mezin hatin û tê de binpêkirin li dijî namûsa wan hat kirin û hikûmeta Misrê jî nêzîkî 3,000 penaberên Sûriyê ji welatê derxistin. Derbarê kêşeya tomarkirina zarokên got ji wan welatan cudayîk bûne, Tora Sûriye mafê mirovan daxuya kirin got 115,000 zarokên penaberiyên Sûriyê li wan welatan cudayîk bûne û nêzîkî 70% ji wan nehatine tomarkirin û sedema wêyekî jî vedgere got di tomarkirinê de divê bav amade bibe û piraniya caran ji ber sedemên şoreşê û sedemên cuda bav ne amade ye. Derbarê wan penaberên Sûriyeyên got jiyana xwe diriya penaxwaziya neyasayî de deryayê de jiyana xwe ji dest dane. Raportê amaje kir got tomarkirina wan kesan ji ya binpêkirinên got li ser erdê tên kirin zehmettir e û eşkere kir got hejmara wan ya bi kêmanî ji dawiya sala 2011 ve heta roja amadekirina vê raportê digihe 2157 welatiyên Sûriyê. Piraniya wan an ku ji sedî heftê jin û zarokin. Di dawiya raporta xwe de Tora Sûriye mafê mirovan bang li civata navdewletî kir got çareseriyekê ji vê yekê re her wiha ji proseyên kuştina rojane ji bombebarankirin û wêrankirin û binpêkirin û destdirêjiya li dijî zarokan re bibîne û alîkariyên xwe yên mirovî ji bo rêxistinên hawarçûnê re yên got di nav penaberên Sûriyê de kar dikin zêdetir bike.